Temaşevanên hêja û delal em dengê Botan îro gundê Divin Binyat Çiyayê Cûdiyê Mirada pîşberê bajarê Şirnexa Rengîn pîş me jî Gabar û Çirav e em niho li gundê Divin in. Çend nêrînên gotin û dayik û xwişk û birayê xwe em ê bistînîn bawer im dilê hev hemî temaşevanên hêja bû. Temaşevanên hêja em niho li nav malên koçerên birayên xwe yên di dêra ne çend pirs em ê ji we bikî. Xwişka min navê te bixê? Navê min Zeyneb e. Xwişka Zeyneb jiyana koçerî çawa dimeşe? Wele baş e îdare yî. Hûn her dem tên vê de an hûn niguhatine here? Wela va nêzîka deh sal e 11 sal e em vê de yî. Em diçin zozana, zozana tên vê de yî. Belê. Zozanê hûn diçikê hûn diçin kî de? Xwedê em çin Feraşînê ha wiyalê jorî. Ey. Mico zivistana heriye û holê ve hew jî nexweş e sankî bide ne? Em jî diboyînin, cezma li xwe dikin, panca li xwe dikin, diçin nav hewîn, pûta wî datînin. Te îro çi îş kir mesela îro? Wele min îro behev kiriye, min cil şiştine, min dane tavê, min tahir kirine. E. Tu xwe destê dişû çemaşir makînesî filan nîne zaten. Pê makînê dişûm, pê güneş enerjîsî ye. Güneş enerjî heye ne weye? E, güneş enerjîsî heye, em makînê xwe pê berdinê, cilê xwe davêjinê. Em ji xwe dertînin, em tahir dikin, didin ber tavê, xilas bû. Bolyo me em pête ev çîqên he kişandin holê reng û reng ev çîqê he kê çêkirine holê maşallah gelê sipehî ne weyî. Dê ew jî me he kirîne, me jî kirîne wala. Me cizîyê kirîne. Wextên hewe nîne hûn çêkî yanî? Na em nikan çêkin, em vêr nagihîjin. Tu vêra nagihîjî? E. Weyî muhafiza wê ye yanî xweş e yanî ne? Yanî xweş e, balgiyê me li vê çadeyê nakevin, bêmirzayî ye. Tiştê xwe bonî merşika we diqin xwe lî neyê ser malê. Koçerî ye. Koçerî ya xwelê me bellî ye. Pîş çava ve ne weye? Ey Xwedê. Dewlet tu her hebî, tu bînî xêrê xweşî de xatirê. Ji te razî be ser çava xêrê Xwedê. Dayê navê te bi xêr, ka tu çawa nî, tu baş î? Tu holê piş. Navê min Eyş e. Ne weye? E. Xwişka Eyş halê hewe çi ye, baş e? Halê me ev e, koçerî ye û em heywan xweyî dikin û va tu nizanî çi ye. Ji kî miletê ne hûn tu xwe bidî nas? Walla em qîroyî ne. Ne weye? Eywa. Hûn her dem îşê karê koçeriyê dikî Her demî koçer in. Em ku bav û kalê me tê diçûn û em jê tê der. Erê walla. Vêca xweş e, ne xweş e, tu ji me re behsa koçeriyê dikî. Dinyayê digerin û diçin û xelkê dibînin û milet dibînin û xweş e. Hûn ji vê de diçin Zozana lingê hûn diçin. Erê Xwedê em vê de diçin Hekarî diçin firna şînê û em nik diçin bana xwe. Hûn çend meha dimînin rê de heta hûn. Xwedê di meha dimînin rê de heta çin firna şînê. Yanî çû de xware wê de xware hûn dimînin wod. Kê de her şev derkê em datînin û em çadira xwe vedigirin û em sibê bar dikin diçin. Dîsa hûn xêre dikî alî wê çadirê hûn datînî hûn radikî û ne weye? Em mecbûr in mecbûrî Xwedê ew dayê me. Hûn mecbûr bin hûn bikin ne weye? Hûn mecbûr e. Xweyê pêz mecbûr in her kî erdê Xwedê divê li pê pêz em herin vanan li pê pêz diçin. Belê rast e. Ê de bila Xwedê quwetê bide heve hûn bimînin xêrê xweşî de û xatirê te. Ser çava xêr û silamet. Xêrê Xwedê. Navê te bi xêr xwişka min. Qedriyayê. Xwişka Qedriya tu çawa yî tu baş î? Sax bî Xwedê silametê dide te te her hebî. Hûn ser çava hatin. Ê. Sax bî wela xwişka min jî navê Qedriye te ew jî anî bîra me tu her hebî. Xwedê silametê dide te. Jiyana koçerî çawa dimeşê? Xwedê jiyana koçerî xwe li ba min nexweş e. Xwedê em ketinê. Em nikan jê derkevin eva ev. Ez zaf jê nefret jî dikim. Ez dikim nakim zilamê me dev jê bernade. Eya Xwedê dibê heta gîskikî me hebe ez nafiroşim. Xwedê ez beğenmî jî nakim em ketinê. Em nikan dev jê berdin herin. Ew ne ew tune be em jî tune ne. Rast e. Zelamê te kî va çi ye vêce? Ha ew wa ji derve ye. Ev ê ji derve ci dengê me sehnekî min û te het ku ixûn bo xwe min re dernêxe. Na na dey nake. Ne bijî hûn fesadiya me dikî welleh. Na na welleh dey nake. Ne weye dey nake. Xwedê aîleya me hemû vê îşî dike. Belê. Eyb Xwedê. Tu ji xwe kî miletê yanî tu? Ev xwe Sêrtî me. Em hemû jî Sêrtî ne. Miletê Qîwa ne. Ser û çav neyê jin. Xwedê ji te razî be. Vêca bihara bawer bike dema min çi zûzane gelek xweş e. Na Xwedê ez aj bihara aciz im. Eyê Xwedê Tu ji pês temaşevanê hêja xwişka min qediya ji pês aciz e ji bihara aciz e. Bi hema tu ji me jî ne aciz bî em min xwe birevî biçî. Ez yek tiştê ne aciz im dema min ferê zozana meha payîzê paşî min piçkî rehet e. Şîr tininin, pas tininin, dotin tininin, hilanîn tininin, danîn tininin. Em ji xwe re wê mehê rehet in jê şide îşkenceyê heta dîsa dibe diqulibe zistanê. Hema tu payîza tinê rehet. Ey Xwedê. Ew jî kotekî. Ew jî kotekî. Tu niho çi çêkî tu vê derbenê. Ev doxina xwedînke. Ev doxîne tu çêdikî. Ya çi ye? Ya xwêdankê şivana ye. Xwêdankê şivana. Vêca ko tu çawa çêdikî ko Allah ya. Nizam çêkim te kotekî kî destê min de. Xeswa min şerê min dike dibê tu çênakî deqe ne tu zilamê xwe re çênakî. Dayê tu dayê ko tu çawa tu baş î? Vêca te bîg neelimandiye vê çêke. Ko deqe de temaşevanên hêja were vêde were vêde were temaşevanê hêja dayika min te bîk anî lez û be sibga malê dîsa bî tu ne waya dayika min ev ev çi ye ev dêrxwîna tu çêdikî dêrxwîna xwêdan ye tu çêdikî Ere wallah. Ha. Ko çêke ji me re. Aha. Ene no bînim. Ne ez şûna te dibînim. Hema bîje me ez ê bijî kî toyê bi çi kû dî. Mu anî ser milkî. Ne waya. Bîkê holî çê kiriye. Ere wallah. Xwedê bîk ji halê xwe jî ne memnûn e. Got ne waya xwişka min e. Xwedê em ne memnûn hema ew em ketinê em dibêjin dîsa jî çolaxiya xelkê xweştir e. Em nikan herin îşê xelkê bikin hema çi be jî mala me di halê me xweştir e. Bica em ê çawa vê safîkî ve eve bîkê xelet çêkiye feqîrê me. Feqîrê garîban û belengazê kiçkûgehî nizanin te şiyelî nekirine. Kê nakin kê kişin. Tu ve çend sal e îşê koçeriyê dikî tu her dem nê koçeriyê de yî tu dinyayê digerê de. Sal e. Belê. Welleh evim heştî sal jî tê hî. Tu îşê. Heftî sal tê hê rehet. Roja Xwedê tu dayê heta niha. Erê welleh roja Xwedê ez dayê heta vê gavê. Vêca berê koçeriyê dema he dikir û tu ji me re behsa berê bikî. Xweyîkirina pês çawa bî, niho çawa ne? Pêxember xweyîkirina pês me pas wekî niha nebûy bû. Belê dayê. Wekî niha zehf tune bû. Idare bû. Em ê biço zû dersê û em ê biço zû zana. Em ê bihatan me yê tem çêke, me yê ber çêke, me yê mersim çêke, me yê xwêdanik çêke, me yê tûrê ecemî çêkira. Aha me ew çêdikir, me kon çêdikirin. Konên çarstûn. Erê walla konê pêncstûn me çêdikir, yê şestûn me çêdikir. Belê dayê. Konê mû. Belê belê yê mû. Me dirêst û me çêdikir. Yan ham ketine vî halî de. Rast e. Vêca va heştî salên te yên koçeriyê de borî, tu çend zûzanên tu çend zûzana gerayê yanî va va heştî sala de? Wallah el zûzana el cê li vî milî geriya me û el milê bota jî geriya me. Ê de bila dayika me tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te û tu her hevî dayika me. Estağfirullah dayika me tu Navê te bi xêr? Gulîzar. Xwişka Gulîzar tu çawa yî tu baş î? Baş im tu sax bî remdê bavê te. Tu xêr hatî. Sax bî. Hûn ji çi miletên tu xwe bidî naskirin? Em koçer in qîrwan in. Hûn ji Sêrtê hatine na? Em Sêrtê hatine. Koçeriya jiyana koçerî çawa dimeşe mesela xweşiya wê nexweşiya wê? Nexweş e. Gelek zor e. Mesela zoriya wê çi ye nexweşiya wê çi ye tu ji me re bêjî. Wele paz e. Tu zanî pazê xwe bidûşî yanî tu elimî? Na welleh nizanim. Na. Hê tu keçiko yî tu mezin bibî te bizanî. Na mezin jî mesela em nadoşin. Sadece tu kovê heliza wê tu didî yan tu nadidî? Em didinê. Tu wê îşê dikî sadece. Roja te çawa dimeşe? Mesela îro tu ji kebayê re bûyî heta nîr bû. Te îro çend îş kirin? Tu ji me re yek wek bûyî. Em şivaqê radibin heta dibe êvar em diçin ku tên. Mesela te îro çi kir îro? Îro? Îro em çûne ba pêz em hatine mesela. Me xwe dibî voda kî çiye mesela çiye cûdiye zaten pêşberê me hûn dû behsa divin ev girên he navê we çi gir mesela. Xwedê nizanim. Tu nîgo hatkî vê tu nizanî navê. Eve. Ema binya çiye cûdî xweş e yanî heqeten cihê ewe xweş e. Pir xweş. E. De bila tu bimînî xêr û xweşî de spasiya te dike tu here. Ser çavan. Temaşevanên hêja em jî çûne bin vî konê ve temaşevanên hêja. Hûn dibînî birayên me yên kûçe. Silam aleykum merheba şeva re. Komşan hûn baş î bira? Sesirê. Sesirê me. Xwedê quwetê bide afiyet be. Ser çavma qewet bi ji we re jî. Rastî hema welê way dîrek em hatî mal da em lêborîna xweş te dixwazî. Halê te çi ye? Mana halê min tena hêliya xwe anê xwe me. Afiyet be, sihet be tu gelo westayê sankî îro wane? Ala Xwedê ne westa min tu sax bî. Jar bi xêr hatî. Rojên hewe çawa dibore hûn çi. Rojê me tu wê dibînî. Hemû xweş e wala em maşila cihê hewe gundê divin gelek xweş e. Ka dirûma te halê te. Wala em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê, havîn, zivistan, pahîz em digerê. Nebla ser çavan. Tu sax bî bira, afiyet be. Tu her hebî her dem xêr û xweşî. Ê de ser çava xêrê Xwedê. Nu me divê hûn xwarinê bixwin çayê. Tu sax bî tu her hebî. Çayê hûn naxwin. Çend meha dimînî vê de dema hûn? Xwedê 5 meha 6 meha dimînin vê dê. Îsal berf jî nehatiye şewera xweştir e miheqeq. Îsal sal berf nayê. Naye. Eslî berf bê xweştir berekettir heye de lê îsal berf nehatiye. Em çi bikin qedera Xwedê ye. Hûn her hebî. Bira navê te bi xêr? Navê min Yûsif e. Bira Yûsif tu çawa yî tu baş î şila? Sax bî Xwedê ji razî bûm xêr hatin serî ser şeva hatin. Sax bî. Çi ji lingê te hatiye derbasî? Ji lingê min ji cî derketiye Xwedê ji te razî be. Xwedê şîfayê bide, Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Xwedê ji te razî be rehmet li bavê te be. Ber pas belî hat an ber ber xwe? Xwedê li ber pas belî hatiye. Belê. Îşla tu zîdeyî yanî ne îşa îşla? Na wele îşandina îtine sade pajek ji cî derketiye. Me ji got em di sê roja ser nagerin heta ket cî de. Xwedê Teala şîfa xêrê bide, Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Tu her dem jî tu jî îşê kuçeyê dikî. Xweş e, ne xweş e? Em her dem şivan in, ne berpaz in, çiyan in, diçin û tên. Vê de xweştir e on zozana xweştir e? Zozana xweştir e yanî dema zozan hebe xweştir e. Zozan xweştir e. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî. Bira navê te bi xêr? Navê Mehmed Emîn e. Mehmed Emîn tu çawa yî, tu baş î şila? Gelek spas dikim hûn çawa ne halê we? Jiyana te çawa dibe te îro çi kir mesela îro tu sibehê heta niho ve nêr bû te çi îş kir? Ma me çi kir Xwedê pazê me diziye û em nav pazê xwe de ne û diçin û tên û ew e. Xweş e nexweş e? Xwedê nexweş e. Man xweş bi nexweş bi meslekê me ye em mecbûr in bikin. Bila Xwedê quwetê bide, hûn her hebî. Gelê sawê temaşevan hêj û hêj jî em ê nêva eylê bigerên, em ê çend gotinên dayik û xwişk û birayê xwe bisînî, barim dilê hev hemî temaşevan hêja. Dayika min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê Metîha ye. Fetîha ye? Metîha. Metîha. Wey nav tu nebe dayika Metîha, ka tu çawa nî, tu baş î şire dayika min. Mamosta min rehmet lê bavê te Xwedê kurê te. Dayika Metîha tu ji me re behsa koçeriyê bikî, jiyana wê çawa ne? Eyvallah ez koçeriyê aciz bûme jî û min navê herin herin bajaroj. Tiştik jî min nabe bişixulime îşkî bikim. Na Xwedê ez tişkî nakim. Ama bes koçerî mû çi jî fêm bike mû wê de dewam dike ne weye? Nanê me jê tê em tê den em wê dikin. Belê. Tu pazê xwe dema dibî zûzana tu rojê dikoyî çend paza bidoşî? Ez nikim yekê jî bidoşim. Ez nizam yekê jî bidoşim. Ne weye? Na walla. Çira tu nizanî dayê Tu ca nadoşim. Tu keçiko yî, tu mezin bibî Xwedê hezî te bizanî. Baba ku ez keçiko yî walla têra xwe mezin im. Ne weye? Belê walla. De baş e dayê min, Xwedê silametiyê bide te. Tu çi karê dikî mesela zelam didoşin? Zelam Dayik nadoşin ne weye? Na walla na. Bes zelam didoşin. Tu panîr çêtiyon? Wala min heta niha çêdikiye vêca nikam wê jî çêkim. Min dev ji wê jî berdaway erê Xwedê. Çêkirina panîr tê bikoyî ji me re bijî çawa min panîr çêdikim? Çawa mo çêdikin de mo şîrê xwe ji bêriyê tîne ji ba pês tîne mo berdide me de beroşê de mo havin davêje mo digo viş û mo dike xwe dibi heta dibi sibi mo panîrê xwe dike qetik mo xwe dike û mo hiltîne heta dikesirê mo dixe eyara ditîne. Ew destê te sax be. Mo keşk çawa çêdike? Keşk jî mo dev e. Mast e, mov dikeyîne û mov dike, mov diqetîne dikelîne û dibi jajî mov ser digire, jajê mov za dibe, mov hêne tîne distirê dike helolîk datîne ber tavê heta za dibe. Wey destê te sax be. Pekî panîr, panîrên Suzano em pêti kîj geya nêv da panîr xweş e, geyayên xwarinê yanî. Pancar yanî e. Wala her kes ew ka xwe zane. Mesele, mesele tu çi dêxî mesele tu çi dêx. Siwê. Hûn kerengo naêxinê? Na xwe em kerenga qewî naêxinê. Em şoç binî naêxinê. Bes miletê Wanê hemo çi geya bidêxî Emo welî xweştir e jî ane? Na xwedê em em. Cida cida geya hene kereng hene. Na kereng heye sîrîk heye soya heye. Navê çi ye siyambo heye na ne siyam siyambo heye hêlis heye mansosin heye. Ez ji te re bêjim yek ya di çi ye ya di navê wî ra min. Na mende mend jî heye sîrik heye ya modê xinê hece kê kê kî bibê wê wê bê xitê de. Rast e. Ê de bila tu her hebî dayê kome tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Çava Xwedê ji we razî be rehmet lê bavê min. Hûn ser çava hatin. Sax bî. Wate bide bira xwedin çawa Xwedê şadî be ser çava. Navê te bi xêr? Navê Abdurrahman e, Abdurrahman. Abdurrahman tu çi dikî bêrê tu çi karê dikî bêrê ev? Karê me ew e, karê pambo ye, em ê bidin pas. Ne ye? Ev pambo ye hûn? Pambo, pambo. Bêje pas pambo dixwe? Ew dixwe. Ne ye? No mîne mîda we bo, dilê we bo, singê we bo, ne ye? No, no. Heva pambo çi de aniye welê? Me çiriye. Her sirip yatê. Belê, sirip yatê. Bêje ko neş pambo xweş te. Em koyê din bexa me ka ji bo bexa maniye ji bo bexa. Debla Xwedê quwetê bide te û tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser serê min, ser çavê min. Xwedê quwetê bide. Ser çava em xêr hatine. Çanê tu baş î? Tu gel sabî tu torbê xwe danî erdê em holî te aciz nekî tu newestê de. Ez ê biçim îşê me ye. Walla. Îşê me jî li te heye. Holî du deqa torbê xwe dane cargê em çûbî gundê Walto bira giyê me rasta me hat hecî gî bî welê extiyar bî piştiyê nûka piştê bî. Vêca welê piştiyê nûka piştoyê me reportajê stand. Hinên milet gotin me çira piştiyê xwe daneniye. Nî got ez rexnekî lema me ewilê got trûbê xwe dane hat kes sirê me. Rast e. Xwe tu baş î şila? Wela sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Bilal e. Birayê Bilal tu çawa yî tu baş î şila? Wela derbas dibî. Elhemdulillah Xwedê şikir. Di jiyana koçerî tu ji me re bijî havîn, zivistan, pahîz her çardemên salê hûn ji derve ne. Û gelo çawa dimeşe jiyan? Wela jiyan pêşê de yanî pêşiya bav û bavkalikê me de hûrê dimeşê heta gadî bi roj. Yanî em çiqa bêjin zorî jî heye, başî jî heye, nebaşî jî heye. Eynî welî. Başka em çi te re bêjin? Hûn çend meha dimînî vê dê? Nêzika pênc meha mîne. Hûn çend meha dimînin rê de heta hûn diçin Zozana? Dor mehekê çi roj e, pêncî şêst roj e. Hûn ji vê dê lingê diçin a? Eynî welî. Eynî welî. Bêjo rê de mesela çi tê serê hewe, hûn sira me diçî, sorûn hene, pirsgirêk hene, nînin. Tu ji me re behsa hîkayeyê ya rêva tu bikî. Te gava dî got, te got mesele me em çûne Varto, hal te meseleyê got. Wala em jî vê de çi heta wê de bi zulm û zorî. Mesela çawa zulm û zorî? Zulm û zoriya sada axa irsanê xwe yê erdê fêm dikî. Yê irsanê xwe yê erdê, yê irsanê mesela zulmê bikî. Yanî özellikle bivê navê dehle jî bajî te fêm dikî. Tu diçî nav wa jî. Mesela feraşîn hemû wisa ye. Mesela feraşîn seyî heta binî mesela tu bi xwe zanî. Yanî axayê wa yê gewda bigî heta bigî kiçikê wa te fêm dikî. Yanî ne baş e hemû navê wa bêjî te fêm dikî. Lê ema zulm û zorî. Baş in yo wila ne wele ez dibêjim qey bana yanî ew rûkeniya tên pêşiya me em nika xwe ji wan xilas kî ca ez Kenî gelê bên pêşa misafirê xwe jî. Ji van xwe. Ma wê çima bibêje de te ne pas e. Te ne ke haşa te ne kere te ne gûçik e te ne çîra wa dixwî wela ez jî bim xwe dest bim bişe te. Ez jî bim bişe te Mehmet abi tu fêm kî? Tu fêm kî? Ne waya. Tu fêm kî? Peki xweşiya wê ji me re bije ya nexweşiya em nabêjin. Ne işte işte divê divê mor rexnê xwe rexnadayê xwe. Rast e xeberê te. Yanî xweşî boş e xweşî wê bê nexweşî divê mo bêjî. Divê mo nexweşî bêjî divê bigê. Piştî nexweşî çi nexweşî mo bêjî ji xwe atan xweşî sixintî nîne. Hûn çend meha dimînin bihara hûn dibînin Zozan û pekî? Em çar meha dimînin. Yanî nêzîka ya pênc meha pênc meh û nîva. Ne wisa? Carna Pazên hewe winda dibin, hûn çawa dibînî, carna gurî dikevin lê hûn çawa gurî ji pazê xwe xilas dikî. Ew qismetê wî ya boş were. Qismetê wî ew ne were. Ber de e. Sade heqaret nexweş e divê bikê. Ne wekî dî ew boş e. Xweş e wey dî. Ba xweş nexweş yanî hol e divê. Mesela kirya wa hûn didî zaten dema hûn çîn wa zoma. Koda wa hûn didî mesela koda wê hûn hesad çiqas didî mesela wa do. Nayê nayê gotin. Mesela par heve çiqas da mesela? Wala par hena jê tilyar pere da. Hefsa 800 milyar pere da. Ne waya? Ya kirya çar meha tune yani. İşte. Ya çar meha. Gel gel wala. Tabii gel gel mana. Em sebebe kit bêjin. Em sebebe em sebebe zulmiye gelê mesela gelê. Hakikaten gel gel yani trilyonu para gel. Dedim ki ya şixar dev ji berde. Yani dev ji berde heqada tê da dibî divê mo wê heqada jî bêjî. Rast e hûn hûn rast dibêjin tu heqlî yî wala. Mesela îsal tê biçî kî zizanê? Wala enda nexsîbe belbî be pazê min tune. Wala belbî be neçim zona jî. Tu çi xwe yekî mesela? Xwedê em normalde ji xwe re şivaniyê dikin. Bes. Me nivî camî 20 roj ke hêvê gel me. Pazê te tunîn lem xwedê sewdirê te rehettir e ez bijî. Ma ez ê çi bikim? Yine tu nebe mo rehettir e. Eynî welê. Em çi bikin? Tu her hebî em spasiya te dikî tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te birayê. Sesê em oxir bicer. Sax bî spas. Temaşevanên hêja em hîjî nêv kûna digerê. Xwedê quwetê bide. Merheba ser serat bi xêr hatî. Çawê tu baş î? Wala sax bî spas dikim gelek spas. Tu çi karê dikî vêdê tu çi? Wala hevalê Mehmet em koçer in. Em heywan xweyî dikin. Em di koçer in. Em diçin zûzana. Em tên deştê. Berxên te çêbîne îsal yên? Berxên min çêbûne rast e. Ka nîşo me bike berxên xwe. Temaşevanên hêja em ê biçînê berxê birayê xwe. Xwedê bereketê bêxîgê û ka berxê wî spehî ne ne toze ne ez û xwe gelê hiş berxiko dikim. Ka kerem ke em herin nav. Temaşevanên hêja. Em hatine nêv kozga berxa de. Ix. Ez xwe gelê ji berxa dikim. Ez ê vî berxê he ji ber hewa hemî temaşevanên hêja ez ê maçî bikim. Walla berxê te Xwedê bereketê bixî cê spehîne. Xwedê ji te razî bi rehmet lê bavê te be. Tu rênî çend meha yanî tu şivan û rex tu çend xwe yanî çend pazê te hene? Dora zîde bî. Dora 1000 pazî, 1000 jor. 1000 a. Xwekîne 1000 pazî jî heqeten zehmet e. Gelekî za jê re divî. Tabî kî. Hûn çend malbatê de fetkî vî 1000 pazê heta hûn ratkî û dat. Em sê bira ne. Belê. Belê em sê bira ne artî di şivanê min jî hene. Em dibin pênc ersan, bir de pîrekê me ne, diya min e. Em her dem pê ve ne. Bihar û havîn û payîz û zehmetî û xweşî û nexweşî em pê ve ne. Belê. Bawer ez baş dizanim zehmet e. Lê tişta zehmet heta mûnekî zehmet mûna xwe nehmet jî. Tişta yê gotî tu nebînî zehmet tu nebînî zehmet naxwî nehmet. Rast pêşê me gotine. Zehmetê vê jî yanî hemî karî zehmetir e. Ne wekî karê çima tu rih re tu mücadele dikî, tu rih re tu jiyan dikî, tu tu bizan gerek tu bizanbî tu hem tuxtorî wî, tu hem şivanî, tu tu jê nizanbî hemî destê te telef bibe here. Yanî emekê te yî 80 salî yê 100 salî salekê telef dibe dişe. Gerek tu jê fêm bikî, gerek tu ji beytara hemî zehftir jê bizanbî. Tu jê nizanbî Emekê te yê vê salê wê telef bihere. Gerek tu emekê wî bizanbî, gerek tu bizanbî hilînî û dayînî, gerek tu bizanbî safî bikî, gerek tu diyê wan diyê wan nas bikî, tu bizanbî çi bex yê çi miyê ye. Gerek tu ji êşa wan fêm bikî. Tu ji êşa wan fêm nekî tu bikevî tengî de yanî malê te yê destê te de telef bihere, ziyan bihere. Hez ku te nekirî. Hemî tişt wele îşê mûjî fêm neke zor e. Ama îşê heywanciliqê, tarımciliqê daha zehmet jê re dixwaze. Daha zanebûnî jê re dixwaze. Tu çiqas zanist bî jî nav heywîn de, heywanciliqê de têra te nake. Yanî çawa me elm bikî nav öğrenciyê xwe de, nav bijîşkê xwe de zaneyê, em jî eynî wisa ne. Yanî hem toxtor in, hem beytar in, hem şivan in, hem emekçî ne, hem kedkar in. Yanî barê giran ser milê me ye. Dewla Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide, tu her hebî, tu binî xêr û xweşiyê de. Sax bî. Tu jî ser serê me hatin, xêr û selamet hatin. Temaşevanê hêja ev berxê hem maşallah dûvê wî erdê re dixirice. Ev ne hûlê qelewe jî dûvê wî dixirice. Bro ev berxê he çiro hûlye ev çi qilif kevilên heve ser de anê hûlê. Ev berxê anê kevil ser Bex xweyê wa kevila mirin e, diyê wa deqene nemînin bêbex. Me ji ber wê me eyarê berxê din me li wa kirine deqene diya wa li wa bibane, deqene staw nebe diya wa. Ji ber wî yekî deqene wa qebûlê xwe bike. Di nav destê me de nebin mêjok. Me ev eyar lê kirine diya wa niha lê banîne. Nizanê yanî dayika nizanin. Na nizanin. Hes ku yê wa bin. Çima me eyarê wa lê kirine me sibê eyarê wa jê bêxînin hes ku berxê yê wî. Bê navî eyarê lê diçe li bexê diçe hes ku ya wî. Yanî kezeb e. Dibêje berxika min ev. Kezeba wî ye e rast e. Maşallah jî hûn dibînîn berxê wa holê kevilê wa ser de anîne we hûn dibînîn em dikarî maşallah wallah hewa jî hewa jî yê xwedê spehê tê çêkiye holê hewa ser de aniye. E rast e. Eynî wisa. Kê ev çêkiriye holê? Te çêkiriye? Me hevalê Bilal çêkiriye. Me hevalê Bilal tam uzmanê vî îşê ye. Wallah destê wî sax be. Heqeten jî temaşevanê ji mû ji qey kevilê wî xwe ye. Heç ku yekî sirê wî şit bi perûkî ke bixe sirê xwe, eynî hûlî çêkiye bi cevên sirê we şit bila ji min jî aciz nebe me mînakî dan ew jî. Ne waya? Wallah hevalê Bilal jî kupalê xwe yê dişidîne ez jî yê kupalê li min werke. Na na hevalê Bilal insankî anlayişlî ye. Em spasiya te û ya wê her dikin. Sax bî spas dikim em jî spas dikin spas xweş spas xweş. xizmetê bide dayê. Ay ser çava bi xêrê Xwedê. Tu çi ji min hat tu çi tiyêlî tu çi ji min hatî holî destê te. Em em pûtê din ne em ê vêca bimêjînin em ê ku em ê qût bidin pût bidin em ê bimêjînin. Her kûniyê we kûniyê hewe yên staw yên şîr hemî cida cida ne. Erê wala cida ne. Ev kî jî yên te dayî be? Ev jî ev jî yê şîrin em ê bin dere hay jorî. Em ê berxwe berdin. Em ê berxwe berdinê. Ini min nediviya biçem televizyon û tişta de. Dosta me. Hey libê. Nê me temaşe bike kes me nabîne. Yê me temaşe bike ew tu nê me bibîne dayika. İnşallah inşallah. Sorun nî. Kem dera de. Min navê kem dera. Erê wallah. Çire doyê? Çima min navê? Mesele çira te navê? Wallah hema ne baş em kevin tê de xel me bibîne, xel gudarî me bike. Dayika min temaşe bike baş e îşte. Me navê te ji bîr kir. Navê min Eyşe. Xwişka Eyşê li mila seyê bike bijî xwişka Eyşê binya çiyê cudiyê gundê divine bermihên xwe ne weya. Dewele. Te kuç sê qemerciyê min do rabe. Qemera me xirab bibe. Te kuç qemerê do te hema qemerê nede bê te sê qemercî bide lê qemerê nede. İnşallah inşallah. Xwedê we bê qeza bê bela bike û ser çava hatim xêrê Xwedê. Bêje hûnî qesta bexçên xwe dikin. Ev qesta pûtê dikin. Me ji pûtê re em ê niha pûtê bidin wan. Em ê ka û ceb bidin wan. Erê welle. Xwedê quwetê bide. Tu gelê sax bî. Em ê niha hev re biçin ka û cê jî bidî. Heve botê de heve rizatan hazir kiriye ne we? Hazir kiriye hay niha here ser. Ê de baş e. Temaşevan hêja min ho Pasê xwe berdî ser pûtê ser bota pûtê û xwe jî yê bixwe. De bila dayika Eyşê tu bibînî xêr û xweşî. Ser çavê min ji ser çava hatin xêrê Xwedê. Bila nav çîçeka. İnşallah inşallah inşallah. Ser çav. Xwedê quwetê bide. Sax bî ser çavam xêra bi. Sax bî. Çayê tu baş înşallah. Sax bî rehmet dê bavê we ser çava. Hûn çawa in baş in înşallah. Xwedê quwetê bide sancê te ev pîtê vî pasê hemî te xizba bota de holê. Te çêkî ne waya? Em dikişînin zilam vala dikin. Ne waya? E belê. Sadece tu dikişînî ne waya? E sadece dikişînim e dadigim zilam vala dikin. Ceye û pambo ez xwe heve dike ne waya? Pambo cey. Pas gelê bir çiye mo ji derva tu tişt nîne bixwe. Na wallah çêre îsal tune. Ne waya? Ey Xwedê. Xwedê çêre ve du sê sal e tune. Ey Xwedê îsal yekcar tune. Ey rast e. Ey Xwedê. Bijo zehmet e ne zehmet e em bijî te bawer bike zehmet e ji xwe. Zaf zehmet e zehmet e îşî îşî zaf heye. Belê. Ey Xwedê. Wallah mala mo bihe xira dibe. Belê rast e wallah. Ey Xwedê. Xwekirina pazê reş xweştir e an ya miha xweştir e? Ja miya ji ya reşa xweştir e. Reş reş nayên xweyî. Cira werî nexweş e. Ey Xwedê cira we nexweş e. Xwekirina we nexweş e. Ey Xwedê. Xwedê quwetê bide. Beca hûn rojê çend ca tu alif didigê holî tu koy didigê ce didigê? Em rojê du ca dinê. Du ca. Eh. Êvara û siba hûn didin? E, êvara siba. Siba saet çendê hûn didin? Siba saet şeş û hefta, tam hefta. Heftê hûn didin. Belê. Alifê çend peza tu vale dikî bi bota de yanî çend pezê te hene? Xwedê ez ji te re Xwedê ez nizanim. Ey Xwedê. Êkî winda bibe kê bizane mesela winda? Zilam zanin em jê nizanin. Belê. Hûn nizanê kê jî kê jî ye. Xwedê em nizanin. Maşallah Xwedê bereketê bexîce, Xwedê silametiyê bide te. Ema riya we teng e sankî a ne ya ma? Ser bota. Evên he holê xezeb zigê we dem, holê her bo çin wî bo çin û dimînin nexorê jî. Ev pasê dî ev ew xwe dixwin têr pêtir têr dixwin ne weye? Belê. Ey wallah rast e. Ey de bila tu sax bî, tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser çava xêrê Xwedê. Sax bî. Dayika min Xwedê quwetê bide te. Xweşa tu baş î abla? Walla em baş in Xwedê ji we razî be Xwedê îman. Halê te, keyfa te? Walla baş dibore. Ka hûn çawa ne? Wallahî tu sax bî, spasiya te jî temaşevanên hêja vê sir û qirê, vê çilê kanînê, em niho li binya çiyê Cûdiyê Mirada ne. Vî nanê tanûrê hûrî germ xwezî viya nasîbê hewa hemî temaşevanên hêja hewa bixwara û lê Ez ê ji ber hev bi xwe temaşevanê hêja. Ez na te heye de em qet nanê te bixwin. Erê afiyet be. Sebra. Sadece kêmaya vî nanê em em ê nû hine panîr jî vînî ji xwe panîrê eyar zehf heye. Ne weye? Xwezî bibiya nasîbê he hemî temaşevanên hêja. Hewa panîr jî em ê bibiya nasîbê he ev nanê tanîrê û panîrê welî taze me bihelanda û çayê qaçax jî me kuç bikira binya çiyê cudiyê mirada gundê divin. Ne xwişka min yê xweş biya hingê. Erê. Tu çawanî tu baş înşellah. Walla em baş in Xwedê ji te razî be Xwedê îmanî bibe. Ka hûn çi dikin? Koçerî zehmet e ne zehmet e çawan e? Xwedê zehmet e koçerî. Ne waya. Erê Xwedê. Mesela çi zehmetê wê hene? Çi zehmetê wê heye hema her tiştê wê jî zehmet e. Ne we? Erê. Xwişka Fatim bawer bike tişt bi zehmet ji xwe tunîne. Na tune. Hemî kar zehmetê we heye. Erê Xwedê hemû heye. Ne we lê ma? Erê Xwedê. Bice tu zozana jî tu tanûrê xwe çêdikî yan tu naçêkî vê? Tanûra min zozana jî niha li wê dê ye. Erê Xwedê. Her demê heye tanûr. Her demî. Wellahî dest te sax be. Ev nanê holê toz ne ev nan gelge te holê çêkî me ev qebeheta nan te çêkî ma kê bixwe holê. Em dixwin. Ne we? Erê Xwedê. Hûn çend mal vê dine xwişka min? Wella em şeş heft mal verin. Ne we? Sisêl jêrin jî sisêl jêrin û sisêl jorin jî em şeş mal in. Bila Xwedê quwetê bide hewe. Tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te xwişka min. Oxir be ser çava. Sax bî spas. Temaşevanê hêja ez ê nanê hewayê tanûrê jî bînim. Ez ev nanê heve biş qemereciyê xwe re. Hem hêcet hem ticaret e. Qemereciyê bira ji te re vî nanê hev bixwe. Deqene milat her ca dibêje tu didî qemerecî an tu nadî qemerecî ve me pêş heva da qemerecî çunku bawerî nîne. Merteba şeverên hêja û delal em dengê botan îro binya Şirnexa rengîn Piş çiyayê Cûdiyê Mirada, gundê Divin, nêv eşîra Dudêra em çend nêrîn û gotinên xwişk û dayik û birayê xwe mestan, sal 12 meh jiyêne wa her dem ji derve ye. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be, em vê carê jî vê dê hatine dawiya bernama xwe, pêşerojê de, gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, bajarê diyê ci de, dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêş here, xatirê hewe.